Fe em jî va sê emelana vê taliyê de me terkîne. Çi bikin tê de? Nimiya xwe cumat bikin. Nimê cumat me terkîne. Î yasiyan û sibê. Lano Pêxember aleyhî selatu weselam dibê kî nimê terewîhan bike. Bi îmêm re heta diqedînê. Tizbiyê xwe kaş ke, bînê ku şev gişkî nimî kirî. Te şev gişkî jî nimî kir, îbadet ji te re yazmîş bû, Leyletul Qedr te bi xwe stand gelê misilman. Ê di diyan em tê de ro ro sedeqake xwe derxin. Çi sedeqe? Çûk mebîne çavî te de bes cem Xwedê Teala pir e. Nanek bû, şîvek bû, cîranê xwe dî, bi neytê sedeqe, ro ro û heger ti şevê Leyletul Qedr rast werî binê te 83 salan te sedeqe daye. Ti nimê cimat bikî, ti lê rast werî binê te 83 salan te îbadet kiriye. Û ro ro ji sê derban Qul huwallahu ehed bixwîne berî.